Serokê Baroya Şirnexê birêz Nûşîrevan Elçî ye niha mêvanê me ye. Em ê binêrin ka ew ê ji aliyê xwe ve di vê derbarê de çi bibêje. Dem baş birêz Elçî. Belê birêz beriya kurtedemekê îro hevseroka HDP'ê Perwîn Buldan axifî careke din di derbarê Roboskiyê de û hinekî jî top avête aliyê we yanî got xemsarî kêmanî ji aliyê Baroya Şirnexê ve hatiye kirin. Tometeke ev tomet e bi rastî ez dixwazim wê bipirsim. Tometeke li hemberî we yan rastî ye yanî xemsarî tenê a Baroya Şirnexê ye? Xemsarî ya Komîsyona we ya Hiqûqê ye ya HDP'ê. Weke dî jî te dî Pervîn Xanim jî yekê siyasetmedar e. Mixabin ew jî gotinê xwe de tişta em dibînîn havalên xwe yên partiyê yê siyasetmedar paristine tal jî avêtiye alê baroyê. Nû ez ê vê bêjim, roja ewil de hinga bombebaran hatî kirin, sipî kebarê ez û havalê xwe em çûne vê de we gotî parçe we insana me destê xwe dane me hevdû jê girtine, otopsiyê we de heta berê sipê baroya me me wesaîrê çi lazim bê me kiriye. Îca weke dî jî dosya heta Uludere bî bin kontrola baroya me de bî. Lê piştê rêkirîn dozgerê Diyarbekir wê saetê pê de bin kontrola baroya Diyarbekir de bû. Wê Kî berpirsyar bûn birêz Elçî? Kîjan parêzer, kîjan awûqat li Diyarbekirê dişopandin dosya? Hingê serokê baroyê Emîn Aktar bû. Awûqatên Diyarbekir jî yên me jî hemû jî tişta ji we da dikiro. Lê îro piştê dozgerê Diyarbekir dosya rêkirî dozgerê leşkerê Enqere, Enqere Sıkıyönetim Savcılığı ji wê saetê pê de bin kontrola hiqûqnasê awûqatên HDP'ê de bû. Ez ê vê jî bêjim. Belê. Bo arode gotinê gelek şaşî hatin gotin. Ya min jî heta nû welê zêde pêndengiya min jî sebeba wê ev malbatên we gotî qehra dinyayê en mezin kişandîn. Me nevî ser qehra we em rabîn siyasetê bikîn. Belê. Lê mixabin em vedikîne îro hin ser vê qehra henê ya mezin siyasetê dikine ew jî we gotî tiştê şaşî ne. Wek bêhka dî jî min gotî. Dosya hinka çûyî Enqere dozgerê leşkerê pê de bin kontrola wa de bî. Hinga teqîbsizî dayî itirazê wê wa kirine. Hinga serdana anayasa mehkemesiyê kirîn wa kirine. Wa telefon da me gotiye serokê baroyê olere xonê bîne destekê bidîn me roja hejdehê temûzê em ê başûrê bikîne serdanê me gotiye em ê bîne. Hingê jî ev ê dîsa dibêjim ne malbata ne komîsyona hiqûqnasê HDP'ê ti kes min negeroye sadece Pinar xanim geroye gotiye filan rojê serdan heye wê tu bî Min gotiye ser çava em ê bîne baroyê heremê yên baro milletvekilî parlamenter em çûne berdevê anayasa mehkemesiyê me serdan duye her kes kê me axaftinê xwe kirine serokê mehkemê Haşim Kiliç me havre çûye ziyaret kiriye me çakê wî vexwariye serdana dosyayê jî hinga bên mehkemê jî enel wê dê me. Belê. Belê birêz Elçî 33 parêzer hene tê gotin. 33 awûqatên vê dozê hene. 1100 hene. Dibêjin îmzeya 33 kesa ji wan li cem dadgeha destûrî heye. Gelek ji wan yan jî hinek ji wan ez bibêjim di nava HDP'ê de heta niha siyasetê dikin. HDP tu hesab ji wan awûqatan pirsiye gelo hûn agahdar in? Xwedê tişta zan nepirsiye. Heta pêşan û du sala hatin nik min jî. Komîsyonek ya parêzeriyê ser vê meselê min digotin, min digot werin vê hinê derê xij kifş bikin. Kî kêrê bê cizayê kî bê ser çava. Çingo ev du salê deng şiwa derneket. Hingo hatî her tişt me şiwa re got, me got hal mesele ev e. Dosye hingo çûyê Enqere pê de bin kontrola hewe de. Serdana anayasa mehkemesiyê jî hewe kiriye. Ne me kiriye. Belê. Weke dîtir. Ma no serdana tiştkê mirov bike mirov ne adres navnîşana xwe dide. Belê. Hinga serdan dayîn ewan navnîşana min de. Dosya yazîxana min ya Silûpiya jî hingê demê hendek berîqata bû. Wek gotî zêde çûna me ya yazîxanê jî zêde nebû. Belê. Em hatine hingê Belê. Ev yozî Anayasa Mahkemesi û ev kêmikasê henê hene. Belê. Hingê jî cihgirê min Mesûd Gerez wek gotî yê zêde teklî were jî bikira ew bî hingê. Me dayê min got va kêmikasê henê temam bikin. Tişta wî ji min re gotî got avê got gelik wa kêmikasê got mirovê bara nedihata nedidana got em paya ketîn. Ya dîte ji wê arê rapore bê em rehetsiz in. Nû vê dê tişta mihim Kêmokasiyê mehkemê, kêmokasiya dozgerê rabî li ser xwe bisekinînî, ev kêmahiya HDP'ê jî ya me ye jî mixabin. Belê birêz beriya du roja Hesîb Kaplan mêvanê me bû, wî got ew malbat bi navbeynkariya Selahedîn Demîrtaş li gel Serokwezîrê wê demê yê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan kom bûn civiyan. Di wê civînê de behsa çi hate kirin gelo hûn jê agahdar in? Nexêr, hingê jî te dît hinga vekirina hawanê Şerafetîn Elçî wê dê hevdîtin kiribîn. Belê. Ser navê Mam Şerafetîn dayîne em jî li wê dibîn. Lê ti kesî ne Hesîb Kaplan ne yên dîtir xeber nedabîn me, wê hevdîtinê de jî me cih negirtiye, çi ji teqdîmê jî xeberim jê nîne. Belê. Dibêjin ewraqê ku kêm hatine teslîmkirin berpirsyariya we bûye weke Baroya Şirnexê. Hûn qebûl dikin wê berpirsiyariyê yanî we ewraqê kêm teslîm kirine? Ewraqê kêm me teslîm nekirine. Niho esil soruna mazin vê de ye. Hinga ev dosya hazir kirîn. Belê. 34 kes in. Çira 34 dosya aîdî nadine? Niho em pay ne esil tişta ser bê ştexlandin ev e. Hinga hazir kirîn şaşî kirine. Weke dîtir. Ma niho hinga miro biçê serdana derkê bikê. Belê. Belê. Ser yazışmê miro ne adresa xwe didê. Belê. Yanî niha li vir birêz Elçî gotina we ya dawî hûn dikarin çi bêbêjin di derbarê vê dozê de çima gihîşte vê radeyê? Bû qurbanî ji bo siyasetê, ji bo pêvajoya aştiyê? Em hemû vê dizanin, em hiqûqa Tirkiyeyê hatiye kîş noqte em hemû dizanîne hatiye çawa ne. Ev kêmahî roja ewil de hinga Uludere rêkirin Diyarbekir, Diyarbekir rêkirî dozgerê Enqerê, hinga teqîbslik dayî, hinga dawet ev hemî şaşîne xelet in. Weye. Belê. Yani vê de ya dîtir rapora min ya dixtora qebîl nekirin jî ew jî şaşîk ya dadgehê ye ne ya me ye. Ne îca em jî mixabin em şaşiyê pêşber yê mezin em datîne em tê ser tiştê evdî sekin. Ya dî tu vê de kêmayîk hebe ez ê vê eşkere bêjime roj ewil jî ez dibêjim. Yê ev serdan kirî ma hiqûqnasên HDP ne li Enqere ne. 23 awûkatê û 40 awûkatê wa hebîn wê dosyayê de jî. Ma mirin gav çê serdanê bidê. Hiqûqnas Enqere ne, komîsyon Enqere ne, yê serdanê dibin mehkemê Enqere ne, yê wa dîlekçeya dinivîsê Enqere ne. Wê tu çira rabî qumsel. Ya dî tu ji bêjin me görev de nûşand. Bila ti kes qusire nerênê, ne Meral xanim ne ti kesî görev daye min, ti kes nika görevê jî bide min. Çira? Ez ji xwe xweyê dostê me, kî görevê bide min? Belê. Yani ez ne kibirkê dikime an ez ewdîkê dikime. Ez dibêjim ji xwe roja ewil de hinga hestî me doyên hevdu heta vê deqê ji xwe dosya ya me ya Şirnex bî. Belê. Kêmahî ya me ya mazin ez ê vê bêjim. Ya me çêbî. Me ti ca nego ev ola ya Şirnex e em ê bara Şirnex tenê lê bixebitîn. Me got ev ola ya Kurda hemiye ya hiqûqnasa hemiye ya Tirkiye hemû heta ya însaniyetê hemû ye. Belê. Kî bê cih bigire destek bigire ser çavan em pê keyfxweş in. Me ev gotiye tu ji min jî pirs bikî kêmahiya mezin jî ev bûya me. Gelekî spas birêz Nûşîrevan Elçî Serokê Baroya Şirnexê. Kêmasiyê me bi xwe tê de nabînim roja ewil de jî lê zêde neştexaliya min jî ez dîsa jî dibêjim ew qehro dinê en mezin yo va malbata min nediviya wek gotî ser wê qehra we yo mezin re bi siyaset ew diyê bikî. Gelekî spas birêz Nûşîrevan Elçî Serokê Baroya Şirnexê ji Enqerê mêvanê me bû zor spas.